Niha jî dora dosya avakirina mustamereyan e li Efrînê. Saziya Sûriyîn ji bo yan jî Sûriyên ji bo rastî û dadmendiyê di raportekê de di derbarê avakirina komelgeheke yan jî mustamereyeke niştecîbûnê ji bo erebên hawîrde li Efrînê zanyariyên nû bi dest xwe ve anîne. Hevkarê min Husên Omer ev zanyarî kom kirine, di grafîkekê de ji we re amade kirine. Ez ê bi deta, bi bi berferehî behsa vê mijarê bikim. Ev dîmenên ku hûn dibînin, ev dîmen cihê komelgeha niştecîgirinê ye di tîrmeha 2018 de ye. Hûn dibînin çi ye? Çiyayekî kesk e. Hemû dar û ber in. Bira li ber çavê we be ev dîmen. Ev li nahiya Cindirêsê ye. Nahiyeyeke naskirî mezin li Efrînê ye. Nêzîkî gundê Kefersefrê ye. Bi navê Çiyayê Şewitî tê naskirin. Ji bo avakirina komelgehê di sala 2019 de li wê derê ji bo ku komelgehekê, mustamereyekê li wê derê ava bikin di sala 2019 de projeyê dest pê kir. Biçe dîmenên din. Ev dîmen dîmenên din heman cih e temaşevanê nêja. Di tebaxa 2020 de ye. Yanî piştî hema hema salekê. Hûn dibînin dar û ber hemû hatine qutkirin, hatine birîn ji aliyê Ereb û Tirkmenên wê derê, ji aliyê çekdaran ve. Berê cihekî keskayî bû, şîn bû, tiji dar û ber bûn. Niha dar û ber lê nemane. Hemû hatine birîn. Du navçe ji çiyê bi temamî hatine rûtkirin. Û wek bûne ji bo cihê hemû av vala kirine ji daran ji bo ku komelgehan li wê derê ava bikin. Ev jî dîmenê komelgehê di sala 2022 îsal di Adarê de ye. Tiştek lê nemaye. Weke diyar dibe du blok avahî hatine avakirin ji bo erebê ne ji bo xelkê Efrînê ji bo ereb û tirkmenan wê derê hatine avakirin. Di her du blokan de 247 yekeyên wehdeyên niştecîkirinê tên avakirin. 16 ji sedî ji yekeyan ji wan wehdeyan ji bo çekdarên grûpa bi navê Lîwa Semerqend hatine veqetandin. Çekdar wê li wan deran bi cî bibin. Li gorî Saziya Sûriyên ji bo Rastî û Dadmendiyê sê rêkxistin beşdarî avakirina wê komelgehê bûne, sê rêkxistin. Ew jî rêkxistina Îhsan ji bo hawarçûnê û geşepêdanê ye, ser bi forma Sûriyê ve ye, ew yek e. Rêkxistina din rêkxistina Şam El Xeyr a mirovî ye û rêkxistina sêyem jî rêkxistina El Rehme El Alemiyê rêkxistineke Kuwêtî ye. Ev rêkxistin wan komelgehan, wan mistewtanan li ser axa Efrînê ava dikin. Berê ew der hemû dar û ber bûne, keskayî bûye, wan dar û beran hemû qut dikin, li wan deran şiqeyan, malan ji erebên hawîrde û çekdaran re ava dikin û heyf û mixabin kesek deng nake, kesek nikare rê li ber bigire.